Bismillahirrahmanirrahim. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. صدق الله العظيم. سورة أحزاب آية 36. Bi navê Xwedayê dilovan û dilvîn. Hûn bi xêr û xweşî hatin bernama me li ser pêdiviyê bawermendiyê. Weke ku me di ayeta pîroz de xwendî, yanî wextê ku mirov weya mirova kî bê piştî ku îman anî lazim e erkê îmanê pêk vê bihênin. Wextê ku erkê îmanê newne pêk anîn, mehna wê tu qîmet tu weta ji wê îmanê re nayênê. Bi vê munasebetê Xweda dibêjê We ma kana li mu'minin we la mu'minetin ji zilam û pîrekê mu'min re nîne piştî ku Xweda û Resûlê Xweda emrik diyar kir di çi de di jiyana wa de di heyata wa de û kesê di jiyana xwe de di heyata xwe de ji riya Xweda û Resûlê Xweda yanî ji gotina Xweda û Resûlê Xweda derkevê ew di rêşaşiyeke mezin de ye û rêyeke xelet e, rêyeke şaş e û rêyeke ku dawiya wê ne ezabê Xwedayê Xwedê Teala me teva biparêzê. Yanî di vir de weke got ayeta pîroz de vekirî tê gotin, yanî me beriya niha got me got îman anîn ne zordarî ye. Yanî kesê bixwaze wê îman bêne, kesê bixwaze îman nayêne. Xwedê Teala kesî zorî îmanê nake. Ama piştî ku îman anîn, bawerî anîn, bawerî bi Xweda û Resûlê Xweda anîn hingî di wir de mecbûriyet dikeve dewrê de. Mecbûr in di temamê jiyana xwe de, di temamê heyata xwe de, di temamê umûrê xwe de li gora çi, li gora îlke û prensîbê Xweda û Resûlê Xweda danîne bijîn. Yanî sebebê nuzûla ayetê heye, temam ayet jî axlebê wa sebebê nuzûla wa heye. Ez naxwazim ji bo ku mijar dûvdirêj bibe naxwazim têkevime wana. Yanî werhasil Quran ji bo ku ji sehabiya re zindî dihat rojane di civakê de wextê ku biyer çêdibûn û astengî çêdibûn û pêxember beriyê jê re wehî nehatibana wehî dihat û hişyarî dihat yanî. Îca ev ev ayetane jî hişyariyê ji wa însanê bawermend re ku Xweda û Resûlê Xweda çi bêjê bi awa bikin, li gora wa hereket bikin, jiyana xwe li gora wa dewam bikin, jiyana xwe li gora wa bijîn. Wextê ku jiyana xwe ne li gora daxwaza Xweda û Resûlê Xweda bijîn, mehna wê na demekî ew dikevine rêşaşiyeke mezin de, riya xelet de û riya xelet jî, riya şaş jî nayê qebûlkirin. Yanî mesela tiştekî biçûçik yanî şagirtê we bi awenekî qîma we jê re tê yanî. Yanî bifikirin hûn esnaf in, bifikirin hûn xebatkar in, bifikirin hûn şuxlekî dikin, îşekî dikin, şagirtê we hene yanî. Weya em bêjin karsazê we hene. Wextê ku şagirtê we, karsazê we ne bi a di peyva we de bin, ne weke we hereket bikin, tiştê ku hûn dibêjin pêk newênin, tiştê ku hûn dibê nekin, terk nekin. Yanî ne di peyva we de bin, ne li gora we bin, qîma we ji we re tê? Na, ne mimkun e. Tebîet vî tiştî qebûl nake yanî. Îca bi vê munasebetê bawermendî jî bi xwe re tiştekî tênê. Çi tênê? Got di jiyanê de ti jiyana xwe biguherênê, rê û rêbazeke li gora emrê Xweda û Resûlê Xweda bidê jiyana xwe de. Êce di jiyanê de çi jiyana kesayî bê, şexsî bê, yanî çi a malbatî bê, çi a civakî bê, çi a desthildarî bê, bira yanî jiyan bi tevayî bê di jiyana mirovatiyê de çi heye, di jiyanê de çi diqewimê, di jiyanê de çi biryar têne girtin, divê ev biryarê hana hemû li gora emrê Xweda û Resûlê Xweda bin. Yanî weke îro got Quran heme wilo haşa sadece maye ji zikr û. û dua re ne ne were yanî Quran heyata jiyanê ye. Quran zagona jiyanê ye. Quran anayasaya jiyanê ye. Quran heyat e yanî. Divê ew însanê ku bawerî anîn erkê bawermendiyê pêk bênin ku erkê bawermendiyê çi ne, erkê baweriyê çi ne ku di heyata xwe piştî îmanê li gora prensîb û îlke û emrê Xweda û Resûlê Xweda bikê. Yanî Xweda û Resûlê Xweda gotiye çawa li mişke tu wer li miş bikê. Çawa tîcaretê bike wer tîcaretê bike. Çawa zarokê xwe perwerde bike wer perdewe bike. Çawa zarokê xwe terbiye bike wer terbiye bike. Çawa bi hevjîna xwe re têkiliya rojane bimeşîne bi wî şeklî bimeşîne. Bi cîranê xwe re, bi gundiyê xwe re, bi hemwelatiyê xwe re yanî bi her kesî de di hemû awayî de lazim e jiyan bê teslîmkirin ji Xweda û Resûlê Xweda re. Wextê ku jiyan nehate teslîmkirin ji Xweda û Resûlê Xweda re mana wê na demekî evana bû şaşîşiyek, ev bû xeletiyek û cezayê şaşîtiyê û xeletiyê jî heye Xweda Eze we Cela me teva biparêzê û me teva bigerîne ji wa kesê ku bi emrê Xweda û Resûlê Xweda razî dibîn û qayîl dibîn û jiyana xwe li gora wana jiyan dikin. Emanetê Xweda bin, bimêne di xêr û xweşiyê de.